Piştî şeş meh binçavkirinê di 16 Sibatê de Dadgeha Hewlêrê ji bo rojnamevan û mamosteyên girtî şeş sal cezayên girtîgehê birî. Piştî vê biryarê jî gelek aliyan ve nerazîbûn hate nîşandan û hate gotin biryareke siyasî ye neyasayî ye. Piştî cezayên girtîgehê girtiyan ji 17 Sibatê ve dest bi gerava birçîbûnê kirine. Derbarê biryara dadgehê de Oldar Mafnas û çalakvanên devera Raperînê ji Roj News re axivîn. Mafnas Omîd İbrahîm têkildarî şêwazê binçavkirina çalakvan û rojnamevanên Behdînanê got, şêwazê binçavkirina wan birovajî yasayî ye, bikaranîna yasayê bi vî rengî metirsiyê li ser azadî û demokrasiya Herêma Başûrê Kurdistanê ava dike. لە هەرێمی کوردستان دەیبینین ئێمە ئەوەی کە بە تایبەتی لەو پێنج چالاکوانەی کە بە سزا دراون یەکێک لەوانەی کە شێروان شێروانی بە اعترافی خۆی کە هەڕەشە لەسەر خێزانی کراوە بە خێزانی هەڕەشەی لەسەر کراوە ئەمە تەجاوزی ئەو مەبدەئ قانونیە کە مەبدەئی شخصیەتی عقوبەیە. ئینجا ئێمە پێمان وایە کە ئەمانە با بڵێن زەنگێکی مەترسیدارن بۆ سەر پرۆسەی ئازادی بۆ سەر دموکراسی لە هەرێمی کوردستان. Oldarê bi navê Kawa Şevîh jî got, derbarê cezakirina rojnamevan û çalakvanên Behdînanê de wiha axivî. Li herêma Başûrê Kurdistanê roj bi roj azadî û demokrasî tê tunekirin. Kes nikare rexne li desthilatê bike. Yên rexne dikin jî bi buhaneyên cuda dixin girtîgehan. ڕەنگدانەوەی سربەخۆنەبوونی دادگاکانە و هەڵنەستانی دادگایە بە ئەرکی خۆی. سەلمێنەری ئەوەیە کە دادگاکان وەکو هەموو دەوایرەکانی تر کەوتونە ژێر هەژمون و کاریگەری حیزبی و شخصی حیزبی و بە شخصە نەکراوە دادگا. لە ئەگەر ببینین لە سەروی هەموو دادگاکان نووسراوە إذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. خوا فەرمانمان پێ دەکا ئێمە کۆمەڵگەیەکی مسلمانین دادوەری دەبێ حەق و ڕاستی تێدا بێ. هەر کاتێک کە دادگا سربەخۆ نەبوو بێگومان ئازادی ڕادەربڕین بەرتەسک دەبێتەوە، کەس مافی قسەکردن و ڕەخنەگرتنی نابێ، ڕۆژنامەنووس و چالاکوان ئەوەی کەس ناتوانێت کە ڕەخنەیەک بگرێ، کەس ناتوانێت هەڵەیەک ڕاست بکاتەوە بەهۆی ئەوە کە شخص و حیزب و کۆمەڵێک حکومڕانی ناحکومڕان دەست وەردەدەنە ئیش و کاری دادگاوە و بەوەشەوە دادگاکان سربەخۆ نابن و بڕیاری خراپ و زوڵم و ستەمکارانە بەسەر خەڵکی مەزلوم و مەغدور و بێتاواندا دەسەپێنن. Welatiyên devera Raperîn danezanîn got, roj nîne li herêma Başûrê Kurdistanê binçavkirin û binpêkirinên li beramberî rojnamevan û çalakvan neyên dîtin. Her wiha dibînin got, biryara şeş salên girtîgehên derevê yasayî mafê mirovan û karê azadiya rojnamevaniyê ye.